Em bidomînin hevanoka Donald Trump çima telefonê Tayyip Erdogan kiriye. Sebep çi ye? Recep Tayyip Erdogan û Donald Trump di pêwendiyekê telefonî de li ser Agirbesta şarê li Îranê û pêşketinên dawî yên li herêmê danûstandin pêkanîn beriya telefonê. Erdogan paşê beyan kir ku piştî çil rojên ku ji bo hemû cîhanê gelekî dijwar bû, bi alôz bû, ev pencereya derfetê yani behsa Agirbestê dike ya 2 hefteyan ya ku derketiye pêşiya me ji bo peymanekî aştiyê ya mayînde îmkan û derfetekî mezin e, divê mirov binirxîne, mirov jê ve negere, divê ev dem pir baş were bikaranîn, rê neyê dayîn ku ev pêvajo were sabotê kirin. Recep Tayyip Erdogan teqezî li ser rola welatên herêmê jî kir, destnîşan kir ku Tirkiye wê piştgiriya xwe ya ji bo hewldanên çareseriyê yên li gel Pakistan û welatên din yên dost bidomîne. Bila ev pêvajo zirar nebîne dibêje Tayyip Erdogan. Bawekî xurt dibe em amade ne piştgirî bidin Pakistanê weke navbeynkar. Niha Donald Trump di derheqê meselê de çi dibêje? Em hema cih bidin wî jî paşê ez behsa Rojava dikim hevan hinekî ez ê îşev giranî bidim ser Rojavayê Kurdistanê. Serokê Amerîkayê Donald Trump di derbarê Îranê de daxuyaniyekî gelekî tund da. Trump ragihand ku hêzê wan ê eskerî li derdora Îranê anha amade ne heta ku Îran peymanê pêk neyne ew venakişin. Trump li ser medyaya xwe ya civakî peyamekî belav kir, daxwazên xwe yên li ser dosyaya nuklerî û tengava Hurmuzê eşkere kirin. Trump diyar kir ku hemû keştî, balafir, personelên leşkerî yên Amerîkayê wê li nava Îranê û derdora wê bimînin. Trump da zanîn ku hêzê wan bi cebilxane, bi çekên zêde ji bo têkbirina dijminekî ku ji xwe berê niha lawaz biye, anha adî amade ne. Eger Îran girêdayî vê peymanê nemîne em ê bi dijwarî lê bixin dibêje Trump. Eger Îran ji peymanê vekişe em ê bi êrişên gelekî mezin êriş bikin. Yani em ê lê din. Îran wê bi karesatekî mezin re rûbirû bimîne wê demê wê êriş dest pê bikin. Trump timî du şerttan derdixe pêş. Çi ne ev şert? Yek çekên nüklerî divê ji destî Îranê derkevin. Yani Îran dev ji meseleya nüklerî berde. Meseleyên atomî. Tengava Hurmuzê meselekî duyeme. Gelekî giring e. Meseleya Hurmuzê divê vebe. Yani bê şert. û di nava ewlekariyê de rê bide keştiyan. Ana şertê Hurmuzê hinekî zehmet hevan çima ji ber ku binê wê tengavê mayîn kiriye. Yani İran bixwaze dikare biteqîne. Tabii ew kesên ku keştiyan derbas dikin di wê derê re heta garantî ji Îranê negirin nikarin derbas bibin, nikarin bikevin, nikarin wê riskê bigirin ber çavan. Wekî din ji qada Îranê hin daxuyanî nû hene, Abbas Ereqçî peyamekî weşandiye, êrişên İsraîlê yên li ser Lubnanê divê Agirbestê bin pê dikin. Em bi vî şeklî qebûl nakin. Abbas Ereqçî Wezîrê Karê Derveyê Îranê ragihand ku êrişên İsraîlê yên li Lubnanê peymana Agirbesta demkî ya li gel Amerîkayê bin pê dikin. Dibêje top niha li qada Amerîkayê cîhan lê dinêre ka wê Amerîka sozê xwe bicîbîne yan na. Wezîrê Karê Derveyê Îranê diyar kir ku şert û mercên Agirbesta demkî ya di navbera Amerîka û Îranê de gelekî zelal e, eşkere ye. Amerîka mecbûr e di navbera Agirbestê yan jî di navbera vî şerî û Agirbestê de tercîha xwe bike. Yani berrêya İsraîlê eger êrişê xwe bidomîne em vê yekî qebûl nakin. Em dewletekî xwedî tecrübe ne ya Agirbest ya jî em ê jî êrişê xwe bidomînin dibêje Wezîrê Karê Derveyê Îranê. Yani Donald Trump nikare her duyan bi hev re hilbijêre. Hem Agirbestê pêk bîne hem jî bi destê İsraîl êrişê xwe bidomîne. Abbas Ereqçî destnîşan kir ku hemû cîhan karesata li Lubnanê dibîne. Berdevkê Wezîreta Karê Derveyê Îranê berdevkê İsmail Beqayî jî êrişên İsraîlê yên li Lubnanê şermezar kirin, beyan kir ku ev hewldan binpêkirinekî eşkere ya Agirbestê ye. Bizîşkiyan jî çend gotine em cih bidin wî jî ew jî Serokkomarê Îranê ye, Pizîşkiyan Mesûd Pizîşkiyan beyan kir ku êrişên İsraîlê yên li Lubnanê binpêkirina peymana Agirbestê ya li gel Amerîkayê ye. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan li ser hesabê xwe medya civakî peyamek belav kir, destnîşan kir ku tevê Agirbesta demkî ya bi Amerîkayê re ku İsraîl jî li xwe digire normal şertan de êrişê li Lubnanê berdewam dikin. Amerîka berê da bû zanîn ku Agirbest Lubnanê li xwe nagire.
Pizîşkiyan ev yek wekî xapandin, weke nîşaneyekê metirsidar tehlîke ji bo peymana pêşerojê pê nasê kir. Berdewamiya van cure kiryaran wê danûstandinên di navbera me û Amerîkayê de bêwa têbike. Tiliyê me jî li ser tehdîkê ne. İran wê tu carî birayên me ê Lübnanê bi tenê nehêle. Ev jî bi şiklekî wisa ye hevando. Wekî din Serokvezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf jî ew jî hûn zanin navbênkar e ji bo vê agirbesta demkî beyan kir ku agirbest rast e Lübnanê jî li xwe digire. Wextê ku navbênkar rabe bibêje li gorî vê agirbestê heqê İsraîlê tune êrişî ser Lübnanê bike tê manê rast dibêje ji ber ku ew navbênkar e ew meselê dizane. Lê cîgirê Serokê Amerîkayê Vance diyar kir ku êrişên İsraîlê yên li Lübnanê ne beşekin ji agirbesta demkî ya li gel Îranê. Yani Amerika dibêje me wisa fehm kiriye ku agirbest tenê navbera me û Îranê de ye. Ama İsraîl kengê bixwaze dikare êrişê hêzên girêdayî Îranê yên li Lübnanê bike. Çiqas rast em nizanin. Hevalno di vê naberê de ana sibê dehê me ye. Sibê hevdîtinên di navbera İran û Amerîkayê de li Pakistanê dest pê dikin. Bixasî du hefteyan ew ê bidome. Em binêrin ew ê çawa li hev bikin. Dünya alem jî niha li vî şerê dinêre ji ber ku dünya alem ketiye bin tesîra vî şerê. Bihabûn çêbiye, benzîn, petrol bihabûne. Welatên kendavê anha di nava tirsê de ne ekonomiya wan serûbin bû, ava wan a vexwarinê şehrî bû, elektrîka wan kêm biye û welatên Asyayê nikarin ji petrolê fayde bibînin. Gelek mesele hene ji ber vê yekê ew dixwazin ku ev mesele hel be. Ji her kesî zêdetir dixwazin di vê çarçovê de jî zextê didin ser Amerîkayê. Dibêjin rawestandina şer di destê te de ye. Eger tu êrişê Îranê nekî şer disekine. Di vê naberî de Nêçîrvan Barzanî û Kevin Lambert li ser şerê li dijî Daişê axivîn. Kî ye ev Kevin Lambert? Hevano. Fermandarê giştî yê hêzên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê ye. General Kevin Lambert yê Amerîkayê ye bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re axivî. Yani hev û du dîtin. Di civînê de pêşketinên dawî ên ewlehiyê yên li herêmê hatin guftûgû kirin. Her du aliyan teqezî li ser giringiya berdewamiya hevahengî û hevkariya di navbera pêşmergeyan, artêş û hêzên ewlehiyê yên Iraqê, hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê. Anha ev hêzên hevpeymanî ku tê de bi qasî heştê dewlet cih digirin. Normal ji bo şerê li hember Daişê ava bû ev hevpeymanî, koalîsyon em jê re dibêjin. Qesedê jî yek ji wan bû. Lê anha xuya ye qesedê tê de cih nagire. Siberoja qesedê jî nediyar e. Ka wê çawa bibe. Tevlî artêşa Sûriye bibiye. Ji ber ku Sûriye êdî beşekî ji vê koalîsyonê ye, qesedê weke Sûriye êdî xuya dibe. Wisa tê zanîn. Niha hat beyankirin ku di vê qonaxa hestiyar de ev hevkarî ji bo parastina aramiyê, rûbirûbûna astengiyan ferz e. Ev hevkariya di navbera koalîsyon û hêzên pêşmerge de çi dibe bila bibe divê bidome. Her du aliyan wisa beyan kiriye. Metirsiyên terorê hene, tekoşîna li dijî gefên Daişê, bandora şer li ser Iraqê û herêmê mijarên din ên sereke bû di vê civînê de. Her du aliyan her wiha li ser çend mijarên din jî nîqaş kirin. Mijarên ku dîsa bi ewlekariyê re eleqedar e. Niha hevanno em hêdî hêdî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Li Rojava tişta ku herî zêde bala me dikişîne ji bo me bi qîmete meseleya perwerdeyî ye. Mixabin mesela perwerdeyî hê tam rûne niştiye. Dest pê nekiriye. Yani bi hezaran mamosteyê me hebûn, bi qasî 800,000 zarokê me diçûn mekteban. Anha bi temamî sekiniye. Sibê du sibe perwerdehî bi erebî dest pê bike felakete ji bo siberoja milletê me. Milletê me çawa qebûl dike, rêveberiya xwe ser çawa qebûl dike nizanim. Lê çi dibe bila bibe perwerdeyî dibe Kurdî be ve ya daxwaza milletê Kurd e. Yani mirov vekirî dikare bêje daxwaza milletê Kurd e ku perwerdeyiya xwe bi Kurdî bike, müfredat jî li gorî urf û adetê Kurdan be. Ev mihîm e. Mazlûm Abdî niha bi Kobaniya re axifiye.
Kobanî hûnzanan ana şaredarî hat tayin kirin. Li wê derê şaredareke nû hate tayin kirin. Almaz Romî, Rêzdar Almaz Romî weke şaredara Kobanî hatiye tayin kirin. Em ê derheqê wê de jî çend agahiyan bidin we. Niha li gorî malpera fermî ya Partiya Yeketiya Demokratîk Peyê îro li navenda Meclîsa Rêvebir a Rêveberiya Kobanî di navbera fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û komeke partiyên Kurdî ên li bajarê Kobanî de bi rêya zomê civînekê hate li darxistin. Yani tenê Kobanî, partiyên siyasî nûnerê wan ê li Kobanî bi Mazlûm Abdî re civiyane pirsê xwe jê dikin ya jî nirxandanên siyasî dikin. Mazlûm Abdî di wê civînê de beriya her tiştî pêşketinên dawî yên di derbarê pêkanîna peymana 29 çile ya di navbera Qesedê û Hikûmeta Dermetiya Sûriyê de nirxandin li ser girîngtirîn pirsgirêk û pêşketinên di pêkanîna peymanê de rawestiya. Yani ev entegrasyon çawa pêş dikeve, çi heyetê de, çi tê de tunê Abdî beyan kir ku pêvajoya entegrasyonê di hin waran de anha bi rêk û pêk dimeşe, lêbelê di hin waran de jî astengî hene. Çine de kîjan waran de astengî hene di vê entegrasyonê de. Lê ev yek bandorê li ser berdewamiya pêkanîna bendên peymanê nake. Mazlûm Abdî behsa mijara aştiya navxweyî jî kir, behsa rêbazên xurtkirina wê jî kir. Aramiya civakî dibê çawa mirov bikaribe misoger bike. Jiyana hevbeş ya di navbera pêkhateyên herêmê de mirov çawa bikaribe biparêze. Formûla xwe pêşkeş kir. Di dawiyê de jî beşdarên civînê piştî ku Mazlûm Abdî godar kirin, wan jî nêrînê xwe parve kirin. Di nêrînan de pêwîstiya avakirina lêvegereke giştî li ser asta Kobanî hate nîqaş kirin. Nûnertiya tevahî beşên civakê bike. Yani Kobanî bi şiklekî divê were temsîl kirin. Temsîliyeta siyasî û milletê Kobanî li ku de re dunyayê hene li bajarên cuda ê Rojavayê Kurdistanê divê bikaribin di nava ewlekariyê de vegerin malên xwe. û rêveberiya wê derê jî bikeve destê Kurdan û yani pergalekî were ava kirin. Partiyên siyasî li Kobanî vê yekê dixwazin. Di destê Mazlûm Abdîn de çi qas îmkan heye vê yekê pêk bîne em nizanin. Anha girêdayê Helebê ye. Kobanî girêdayê Helebê ye. Heleb jî di destê çetê dewleta Tirkiyê de ye. Ve ji xwe tê zanîn. Êdî em binêrin di demê pêş me de wê çawa pêş bikeve. Niha em diçin Kobanî hevano li wê derê dîmen hene ez dîmen bînim ser ekranê. Ev Almaz Romî hevala me rêvebira me em bêjin. Ez anha bînim ser ekranê em hinek wê nas bikin. Paşê jî ew daxife bila ew bixwe xwe bide naskirin. Ew bi vî şeklî. Almaz Romî. Baş e. Weke şaredara Kobanî hate diyar kirin. Di vê derê de em dibînin ku pergala hevserokatiyê rabiye. Hûnzanin hem li Bakurê Kurdistanê hem li Rojava yek ji tiştên ku weke xeta sor dihate zanîn pergala hevserokatiyê bû. Yani hem di nava partiyên siyasî de hem li şaredariyan pergaleke hevserokatiyê hebû. Li ku derê dibe bila bibe daîma du însan hene. Yek jin, yek mêr. Weke rêvebir dihatin tayin kirin. Lê niha em dibînin ku tenê şaredar heye ew jî Almaz Romî ye li Kobanî. Çend navê din hebûn ez dikarim ji we re bêjim paşê jî ez cih bidim dengê wan. Yani eger hûn bixwazin şaredara me ya Kobanî nas bikin ez du gotina bêjim di sala 1989 de li gundê Helînciyê ê Kobanî jî dayîk bûye bi şoreşa 19 tîrmeyê ve tevlîkar û xebatan bû di gelek saziyan de heta naciyê xwe girtiye îro jî baweyekê fermî dest bi erka xwe ya şaredariya Kobanî kiriye. Yani bêje em her tim di xizmeta milletê xwe de bin li Kobanî. Pêdiviyê milletê me çi ne, xizmet çi ye, em ê daîma bibin navbênkar di navbera şamê û milletê xwe de çi xizmet pêwîst bike em ê bikin dibêje Almaz Romî.
سلاو ورج با هر کسی که به در حاضر شخوا کی کوته زانین لگوری رکفتن هانا کو هاتی چکرن ده 29 کانون دا شخوا کوچا و سازین می رخصنی ام بیژن تبلی مؤسسات حکومی به وکی اندیمات چاوا کو هاتا چکرن گور بریاری هانا کو درکتی جبنا وجه هیرو وکی لکوبانی ما دست فکر کو ام سازین وکی شارداری کوبانی تبلی شارداری گشتی بکن جبنا وجه هيرو بلكي بري درو جان هفديتنا محافظ رجالي محافظ هاتا تشكرن جبو كراستيجي وكي ريفربريا شارداريا كوباني ورما هات ما ارك دار كرن جبنا وجه از وكي سروكا شارداري و جروب من لفدركي وكي مجلس تنفيذيا شارداريا كوباني هاتا آوا كرن جبنا وجه راستيجي جبوكو ام كانبن خدمتك جبنا گله کوبانی بکن راستیجی کو ام چقاسی کار خبات جبونا گله کوبانی بکن بلکی هندک به لراستیجی هیرو لویدر که و اکیپی هانی کو ام بهورال لویدر که حاضر کو ام کانبنا گور در فتحانه دست ما درد که کانبرا راستیجی خودیل بی گلی در کون خودیل کوبانی در کون راست بلکی 14 سال بونه بنیه تحتیه میجل بنیه سازی کوبانی گلکی روخاندن هاتا کرن گلکی زور و زحمتی دیتن لراستیجی ریوربریا هانه یا کو حاضر یا کو بری ما ام بیژن و کار خباتا دکر ام سپاسیا وانجی دکن جبر کروانا جی زور و زحمتی دا کاری کی هری گرین کر خباتا که هری پیروز کر جبو کو راستیجی ام کانبن سر تمام کن هیرو الویدر که او کار دوری ما دکن کو ام جی هیرو الویدر که جاره که دینه سوز بگل خودن کو راستیجی ام جی خودی لگل خودر کون خودی ل خدمت بونا کوبانی در کون کو ام کانبن هین صورت کی خاشک هین صورت کی بالکش بونا کو ام خدمتی گل خواب کن خدمتی جواک خواب کن شخوار راستیجی ام جی تواهی گل سوری هیرو دوی در که دا جیان دکنه ام تو فرق جراتی دابری ماده تننه هیرو سازی من همی یکن شخوار د اندیماج دا گاوا یکمین به تایبتی لکوبانی ام بیژن پشتی سازین عسکری ام بیژن وکی سازین اداری شارداری کوبانی یکمینه کل و در که هیرو اندیماش ته چکرنه لراستیجی گاوا که پیروزه خطوه که ایجابیه که ام کانبم هفرا دستوریه که آزاد دا تواهی کانبم هفرا جیان بکن جبو که ام کانبن کار خباته که هین پیروزتر گاوا که هین پیروزتر که ام کانبن راستیجی خودی گل خودر کبن جاره که دین راستیجی ام سوز ددن وکی اف گروپ هانه تنفیذ مجلس تنفیذی یا کوه لشارداری کوبانی کار بکیه که ام کانبم هفرا آوای کی باش با آوای کی راستیجی سرکفتی کانبن خودی وی گلی در کبن جبر کو ام چش کوبانی را بکن گل کوبانی مستاهله گل کوبانی خودی کده جبون آوایجی گرس ام خودی لی در کبن و ام خدمت خوا سوزی کو ام بدن ام خودی رو سوزه در کبن و ام به هفرا وی کاری تمام بکن جاره که دین ام سپاسیا کسین هانه کو بره ریوربریا بره یا کو تیدا کار دکری ام سپاسیا وان دکن و ام سوز ددن ارکا کو دایی دسمه و ام جی و ارکه بردوام بکنه و ام جی خودی وی گلی در کونه حتی داویجی چشمه ور خاصن اما لگور نیرینا وابنا و لگور خدمتا کو اجمد خازی اما بی سوزی بدنه جاره که دینه سلاو ورج بوا و جبو هر کسی کی کل به داره حاضر اول ماشي دخل وراسجي دست هوانا جسابه كبير البدا كده ولا في الحش بشوازيه الحش وراسجي دلت كده ورحي حوالتي رحي وكهبي رحي باقي اراده وهين امكانه به هين دي الخدمات دي باشاري بحق كان بالكلمه بده وكبر وزاني زمان عملت تشتكي تشكل كذا مو قري الكسر البيبينا و على المسيرة أو جابا بابونا كده شوي أمجوات عملت تشتكي خبط أمونا بيروز كذا أمونا دولي بعد جابا وجي سربلندي سفرازية أمجدوين أمي هيرو أركاتي بهم بس أركي هون حتى برضو ساعتها خوش أمجي كيوي أركي هيرو على الشاسياتي أمكي لنجابا مون دست بكري أمي تمام راستيجي اكيبكي
نبرو قال لك كورو خباط قال خبالي فواز خبال أمينة خبالي حجيب وقال لك ev jî bi vî awayê hevanno lê tiştekî din hebû min dixwest ez bi we re parve bikim. Hat. Ew jî ev meseleya ji bo esîrên me çalakî hatine destpêkirin ve hefteyekî milletê me li ser piyana 24 saatan dixwaze rêveberiya Demîkiya Şamê hemî esîrên Kurd yan jî esîrên ku ji bo dawa Kurd ketibûn rê serbest berde. Ev meş ji bo wan e em hema bînin ser ekranê. Peki bi vî awayê em li wî jî binêrin. ودر شواطيا بمالبات دلگرتيا ردن وگو دخوازيا ملت تفديا ابي سيري مورا بردان بسا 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 والله بسا ام تعامين بسا ملت ما تعامين بسا ما دوي شاخي تخاطبا وير وستاني متارمار كربايا وخوني من لروجاوا بچار مابانا هاتناته وي نبو بدر حوز وي انفاري ناشي من نكربا بستا بيگيان. Yani malbatên dîlgirtiyan, malbatên esîrên me bi tevê nûnerên saziyên civaka sivîl ên bajarê Tirkiyeyê jî weke li Qamişlo, Çilaha, weke li gelek deverên cudayê Rojavayê Kurdistanê bi daxwaza berdana dîlgirtiyan daketin qadan dawa xwe anî ziman hevanno anha nûnera yê pejê daxife dibêje bi qasî ku me agahî girtine 35 şervanên me di girtîgehên Şamê de ne û mesela entegrasyonê de jî tiştekî balkêş dibêje ka em hema cih bidin wî paşê jî dayîkek esîran heye daxife em dikaran niha jî cih bidinê diqekî em ana vîya wisa bikin ez dixwazim hûn vê dayîka me godar bikin hevanna balkêş e rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî li vê dayîka me godar bikin keça xwe wenda kiriye 11 mehên keça xwe nedîtiye herî da wî li Helebê bû li Helebê hat girtin sax e şehîd e esîr e em nizanin ew jî nizane ez dixwazim em êşa dayîka xwe bi hev re parve bikin. وقتی اف شرچه بو ام شامی بون 2013 دولت نظام باوی کرد حبسه داد کشتنه و برنده کس برنده ام هاتن عاقول جمال باوی ما افزار قدی کرن مزن کرن از هاتن بلد افضل صالح منه چه بو مس هاتن بلد ودی کچکام صفانه ها بو فصل دوا خلاص نکر تبلی شورشی بو ابي 11 مهوي کچکام 23 نیسانی چو فهم نیسانی دن کلی ساله چه به قیزامه 6 ماما نقبه حسکه و شداده ده پرورده سیاسی بو و قیزام دور برنه حلبه قیزام صدف سبیح سیام هوال کش حلبه هات و کچکات هوال جمنه سیمه گیای جمعه پرورده سیاسی ده یعنی گونه شر نواد بالشر نتشتك بشتف تقنيات شبو 6 مها يكي وزن مازان قيزامه
هنك هفالي هاتن جور بريندار بون هاتن دبي قويادي تقيني تشيبو حر جروبك بجيكي الترقياية حط أم نظان أمجي الهفالي خود قرن حطها بتليفوني خو مع بيتنا يم تشكينا ما ظانن يكيد تنج مرقوتي أسيرو سروي أملي أما تشكي دنا من نظانن كش كامل كوية ساغ شهيدة داكتي جزيرة بوي أسير أن نظانن يعني بس خوازم تشكي بزانب مسركش كاخوه شهيد ببيجين أسير ببيجين يعني غير أوجي وكم برسن أوجي ببرسن وعلماتي بكل بكاتش وضعية شهيدة أسيرة هاتي جزيرة إيش نصانة وبخديم أمل قاداتي مي مصنن وآلي مكين باسيرا دخن يعني كجمر بينن بكاكش كام كاية شيخ دبل شيخ مقصود در نكتيه طب كاتشوب كده والله كاتشوب كده أبي أصدم هي قيزة عم موناديتيه شو منا معودي قيزة در كات شو منا وتلفوني تلفون أخوانا بربو شمال در كساتي يكوني فيني رو جمال در كات قيزة عم تشو تخوازيام نس قيزة أخوات تشكي سر ببيسن بيكا تخوازيام دنجي مبكين خلكي حما قاداتي مي كردا حما بكان يعني كان زارو كيمه كان في قيزام سيمهم كذا بعم صوابو أبي أصدمهم والله شوي جا بيشتي تقينيا تشيبو فيدايك جارم زوابون والله مزوابون يعني أمن الظانة فكا تشكتشوب كده أمن الظانة كاقي زانة يعني أستخوازم تشكي سر زانة يعني براس دنجين بلا ببي براس سورتي بلا ببي بلكي هنك در كيفين شحبسا بلكي هنك أودي تبي بلكي تشين جينا بي يعني سورتي بلا ببي بلكي هنك تشكي جمر بيجن يعني بفاية ودي أمل أخوام دقينن قاداتي خوي كرمان كردا وخدي علی مکو مکانی چبکن بردف کاراگاهاندن یا یکنی پاراستنا جنه یه پجی روکن جمالی جراگاهاند کو حتی نها ما تثبیت کرنه کو 35 شروانین ما یه پجی دگرتیگهن حکمت سوریه دانه حتی نها تنه 5 شروانین ما هاتنه بردان روکن جمال تبلی بلتنا روداوی بو آگاهی دایه و مجی جوی داره گرتیه مخواستم وان داخیانی یه پجی بواره پار ویبکن هوانو نها بردف که یه پجی بالی دکشینه سر مجرد تبلیبونه یه پجی ادنا و ارتش سوریه ده دبیجه او دجوین الگل وزیر پاراستنه ده وزارت پاراستنه ده حتی نها نگیشتنه لحف کرنک تنه مجوین پیکانیه ما داخوازه خواه جهو را گوتنه ما هبودو آگاهدار کرنه لی انجام تونه ما لحف نکریه روکن اشکره کرد که وان رشنویسه کی پیشکشی شامه کریه دا کو شیواز تبلیبونه وان دیار ببه دبی هم دخوازن هبونه یه پجی دواره دستوری ده یعنی آنایاسا دستور بنگهین ده ده مثلا قانونی ده دنا با وزارت پاراستنه ده وره گارانتی کرن دبی ریز لونیفورمه لشکری اونیفورمای ما یا لشکری وره گرتن یعنی جلو برگی ما یه عسکری یه پجی چوابه دبی هم شکلی خود خوازن بپاریزن یه پجی دخواست که کو ده نوا 4 لیواین هزین سوریه دموکراتیک قصده ده باوی که خسر و کف ام دخوازن جی خواه بگرن وان دخواست کریه که تمثیلیت جنان ده دسته شورمندی وزارت پاراستنی ده هبه بردف که یه پجی روکنی چی گوت وکیدن ام نحال بنده برسی و وزارت پاراستنی نه در حق عقوبت شروان یه پجی ده جی ای که اسیر هاتنه گرتن دبی هجمار حوالین ما ین دیلگرتی 35 حال بکی مازوم عبدی حتی نه گوتو 1007 انسان ما جن میر ده دست شامه دانه وکه اسیر جوان اگر تنه 35 شروان قصه دبن یه پجی بن ببورن بالکشه یعنی کم خویاد که حتی نه 13 جن هاتنه بردان لتنه 5 جوان شروان یه پجی بونه حولین ما خباتین ما ینجبو آزاد کرن حوالی ما دومن yani ev jî beyanata dawî ya yepejî divê navberê de hevanno li Îranê rewşeke nû heye ez hema bu ara par vê bikim Müşteba Xameney ragihand ku ew şer naxwazin dibe em ê rêvebirina tengava Hurmuzê derbasî qonaxeke nû bikin rêberê Oliyê Komara İslamî ya Îranê Müşteba Xameney di çilê mirina bavê xwe de axifî em binêrin çi gotiye
Emi revebirna tengava Hurmuzê derbasî qonaqekî nû bikin temam me fehm kir. Şer tiştekî derveyê me ye. Em şer naxwazin. Em ji şer hez nakin. Eniya berxudanê ya li herêmê wekî yekparçeyî em dibînin. Ez ji welatên cîranê me, welatê Kendavê dibe ez dixwazim hûn li cî rast bimînin. Hûn alîgirê şer nebin. Dibe hûn rewşa me dibînin. Em dixwazin hûn li cem me bin. Yani ya rastî tiştekî vêkirî nabêje. Pir balkêşe ya. Çil rojan di nava şer de maye, derdikeve qaşû dixwaze tiştekî bêje, lê tiştekî nabêje. Vik û vala ye. Yani müşteba xamanê vik û vala axifiye, tiştekî nabêje. Çima derdkevî de axifî? Madem ki tiştekî nabêjî, çima derdkevî de axifî? Vik û vala ye. Yani insanên despot, insanên kujerin vana ya. Hakikaten ya. Revebirên Îranê, ên Tirkiye, ên Şamê. Yani acayip rewşekî. Em nava xewnekî dane. Ev revebirên Şamê ku heta du yani çi dikirin hûn baştir zanin. Anha Donald Trump jî derketiye tiştekî cuda dibêje. Dibe min ji Netanyahu re gotiye hinekî kêm êrişî Lübnanê bike. Yani pir zêde êriş neke. Acayip insanın vana ya. Hakikaten. Yani yan em acayibin em rastiya nabînin hevanno, yan jî xelk acaybe. Ême milletê Kurd jî em xwe nakin xwîn di derê xelkê de. Em nabêjin ya ji me re pergalek lazim e, sistemekî lazim e. Yani bifikirin ku em gunê he ku em yek deqeyekî xwe bidin rêveberiya Şamê demokratîk. Donald Trump beyan kir ku wî ji Serokkozîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu re gotiye divê êrişê Lübnanê kêm bike. Ji ber ku reaksiyon heye, welatên herêmê li dij derdikevin. Dibêjin madem Agirbesta ye, êrişê Lübnanê neke. Trump jî derketiye li ser van reaksiyonan Netanyahu re dibêje êrişê xwe kêm bike. Dikarî lêxî, lê ew xwestina. Hevalno ev hevalê min dostê me Özdemir Güney, ez bawer dikim sibê şeva wî heye li Dîsburgê eger hûn bi tenê nehêlin, biçin tevlî bibin. Acayip xweş helbest dixwîne, şîîr dixwîne, şevberkekî ye sibê û gotinê bav û kalan pir xweş dibêje. Merû dikare jê dersan derbixe. Mixabin ez ne li wan deran me. Hefta borî ez li wan deran bûm, lê vê heftê nikarim biçim. Eger hûn bikaribin biçin li ser ekranê ye. Hûn tevlî bibin pir kêf xweş dibim. Yani dostê me, hevalê me divê merû bi tenê nehêle. Merû pişkirî bide hev baş dibe. Me jî ji bîr nekin, hevanno. Yani canan destek bidin me, canan bibin abone, canan bibin endam. Mala te ava. Teqtê wan. Gelek spas dikim. Her hevî. Eger hûn hêjmara aboniyetî zêde bikin, pir kêfxweş dibim. Ez xatir cevab bixwazim hevanno. Eger di saetên pêş me de nûçeyek lezgîn hebe, acil rewş hebe, ez ê ji we re bêjim. Ez ê bültenê taybet amade bikim. Xatirê we silav rêz hevanno.